Ji ber qutbûna elektrîkê ya dubare li devera Silvana ya Urmiyê, herikîna avê jî tê qutkirin. Piştî girêdana herikîna avê, hewaya ku di lûleyên avê de kom bûye piştî her girêdanê bi zextê tê derxistin, ev yek dibe sedema ku pîvana avê bi lez bizîvire û wekî xerckirina avê were tomarkirin. Raportên giştî nîşan didin ku fatûreyên sersirmayî ên bi milyonan ji welatiyan re têne dayîn ku ev yek bûye sedema nerazîbûnek giran di nav welatiyan de. Niha, Daîreya Av û Kanalîzasyonê ya Parêzgeha Urmiyê çaveswe ji vê rewşê re girtiye da ku xezîneyên vala yên hikûmetê bi berîkên mirovan werin dagirtin.